Ber kêlekê. Ber xanî ber xanî. Li gundewarê Başûr û Rojhilatî Kobanê şer û bevçûn hîn berdewam in di navbera hêzên Burkan El Furat û çekdarên Dewleta Îslamî yên ku hewl didin herêmên di bin kontrola xwe de biparêzin ji êrîşên Burkan El Furat ku hêjmarek ji gund û girên stratejîk kirin bin kontrola xwe. Ji xwe vê demê dawê de piştî destpêkirina hemla rizgarkirina Girê Spî û derdoran wê, ji xwe hemleyê me ji bo rizgarkirina gundewarên Kobanê hîn berdewam e. Bi dehan gund hatine rizgarkirin. Ev gund Erbete Hetû, Şiqor û Qeynter û Kepirepin û ev girên vî alî gişkî hemû hatine rizgarkirin û hemleyê rizgarkirinê hîn berdewam in. Hîn şer jî berdewam e, çatişme jî berdewam in. Ji xwe em dibêjin yanî ew îrada ku li Kobanê çêbûyî, ew rihê ku li Kobanê de çêbûyî, ew riha kefîl e ku Girê Spî jî rizgar bibe û Cerabûs jî rizgar bibe, Minbic jî rizgar bibe. Li eniya başûr çekdarên Îslamî êrîşî gundê Xal Mamed û Qeynterê kirin. Hêzên Burkan El Furat bersîva wan dan û careke din ev gund kontrol kirin piştî ku ziyaneke mezin gihandin çekdarên Îslamî. Yanî ziyaret bi sedan kuştiyê wan hene û hîn derê an cinazeyê xwe li erdê ne kurm ketinê kê. Yanî em nika leheq nakin rakin erdê kin. Yanî çi hatine cem me çi bikin? Înşela dawê wan e di Kobanê de. Li rojhilatî Kobanê li gundê Ehmediyê û Serzorî û Hurriyê pevçûnên dijwar qewimîn û firokeyên hevgirtina navdewletî ew dever topbaran kirin û cebilxaneyên çekdarên îslamî rûxandin. Di destpêkê de em bibêjin rastî piştî rêzgirtkirina Kobanê yanî roj bi rojê dihate ferekirin, dihat zêde dihate ferekirin. Ema niha demê niha de em kanin bibêjin yanî tam ji milê xerb rojava de hetanî em bibîn çeberê Qulbe heta dizî vire çeberê şerqî belkî em bibêjin yanî 300 kîlometr 250 kîlometr 300 zêdetir yanî em bibêjin di nava hêzê me destê hêzê me de ye. Yanî em bêjin vî hawî gore jî yanî zêde zêde roj rojê yanî zêdetir Kevê destê me. Li eniya din li Rojhilatî Girê Spî hêzên Yekîneyên Parastina Gel roj bi roj êrîş dikin û pêş dikevin ber ve Girê Spî ta ku gihîştin Badî Tisilûk, Xiwêlan, Ayşe û gundê Elbudir û ew kontrol kirin bi karanîna çekên giran. Tê ragihandin ku hevrêziyeke tam di navbera hêzên li Rojhilat û Rojavayê Girê Spî hene û dibe ew bi yek dem êrîşî Girê Spî bikin ji her du aliyan ve. Piştî ragihandina operasyona rêzgarkirina Girê Spî û gundewarê wê va îro li eniyên başûrê Kobanê tekez dikin ku hêzên Burkan El Furat ne tenê li wê deverê wê şer bikin. Welat Bekir Orient News ji eniya başûrê Kobanê.